Xwendevanên Rojavayê Kurdistanê îro li hola Yekîtiya Lawanî Demokratî Kurdistan li Hewlêrê konferansek li dar xistin. Bi amadebûna jimarek ji xwendevanên Rojava yên ku li Zanîngeha Selaheddîn dixwînin. Bi mebesta hilbijartina nûnerên xwe li herêmê. Karî re dibine ku em kongrekê ji Telabê Rojava re çêkin, nûnerekê hilbijêrin ji ber ku xizmetê Telabê Rojava bike û Yeketiya Lawan bes bi alîkariya wan bû. Em serbixwe. De'mê kesekê nîne bes muşrifê me yê qisim daxilê hatibê hazir bî bes em bi serbixwe tê dişuxilîn û telebê hazir bîn jî teqrîben tikê bibêjê 77 telebe hazir bîn. Sê lîst hatibûn hilbijartin ji aliyê komîta amadekar ve ji bo dengdanê. Her lîstek sê kandîd tê de hebûn. Yek ji bo nûnertiya keçan, yek ji bo nûnertiya beşê navxwe û yek jî ji bo nûnertiya giştî. Ez ragihandin xwînim merhela du lîsta me ya bêvîm em hatî hilbijartin û em denga derketî. Ez hêvî me ku em cihê sîqetê de bî em bikarî xizmetkî baş li vî wadayê ku Rojava sere derbas be em xizmetkî baş ji xutabiya re bikî û. Piştî hilbijartin bi dawî hatin, endamê lîsta ku bi ser ketîn tekez kirin ku karê wa wê xizmeta xwendevanên Rojava be û wê hewl bidin ku pirsgirêkên wan çareser bikin. Tlabê ragihandinin merhele dû me li Zankoya Selahedîn. Me jî beşdarî vê proseyê kir bo hilbijartina hunerekî bo qutabiyên Sûrî. Rastî wextê tlabên Sûrî huner nebin kes nîne ew morên wan rê ve bibin û bînin mesela cama çûn hatina Wîzaret Telîm Alî hindek icraatê wa hene meselê îqamata wa. Li vê dê wextê huner nebin rastî Hemî çik jî şepelze dibin. Gelek ji wan nihin, nizanin herin, nizanin bên. Ji ber wê yekê ev huner giringiya wê ew e bi em ixtiyar kin ji ber bizanin pêşiya wa bikevin, wa bibin, bînin, wa rêve bin. Û ji aliyekî din ve hin xwendevanan nerazîbûna xwe ji hilbijartinan dane xuyakirin. Ji ber ku lîstek ji wan her sê lîstan qet deng neanîbûn. Nizanim em hatin sê fiyat hebûn, sê fiyat hebûn fîa bi elif û ba û cîm. Fîa cîm yek kes hatibû. Hat xuyanîkirin wextê ferza nava qaîma ya ba museytir bû ser hemû qaîma cîm tedamûnen bi wan yekî wan tenê hatibû êdî nehatibûn. Bi selefen zanin û ew ê derkevin û ê hatibûn vê dekê jî zanin wê kî derkev yanî wextê Wextê tilabin ber bi çav bin wilo xem nake ke eşxas baş in bes kefaat tune ne sibe eya talib muhtemel wextê bi mihtacî wana bibe karibin heseb îstîtaa û heseb îstîtaa wana ki eşxas in bilfiil tilabin nikarin vî karî bikin. Bes Ferzad navê xwe binivîsin were. Li vê holê xwendevanê Rojavayê Kurdistanê nûnerê xwe li Zankoyê Herêma Kurdistanê hilbijartin. Tevî ku rexne jî hebûn gelek li ser hilbijartinê, konferans bi dawî hat. Menal Mihemed, Bernama Ark, Hewlêr.